Guhdar û temaşevanên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û kanala YouTubeê dema we xweş be xelekeke nû ya bernameya Rojeva Von. Silavê min û silavên grûpa kar ji bo we. Ev serê salekê ye Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatî Sûriyeyê û Yekitiya Ragihandina Azad li gel saziyên Rêxistina Civaka Sivîl û saziyên ragihandinê ev qanûna han bi rojnamegera û kesên pispor re gengeşe dikin. Ev qanûna han gihaştiye ku û têkengî têkeve cîbicîkirinê de. Xeleka me ya bernameya Rojeva Von. Belê guhdar û temaşevanên hêja bo ku bêtir em roniyê bidin vê mijara han, îro birêz Amir Murad hevserokê Ofîsa Ragihandinê a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li gel me ye. Dema te xweş be birêz Amir tu bi xêr hatî. Birêz Amir ev serê salekê win amadekariya qanûna îlamê dikin a ragihandinê. Serê vê sala han de yanî em bêjin rûniştin çêbûyî him bi rojnamevana re him em bêjin kesên pispor re yanî ew rûniştinê we çawa bû wan gîhanê çi encamê heta ana? Spas dikim. Bi rastî ev ji Êlûna çûyî de ya sala 2019 de me dest bi danîna reşnivîsekê ji bo yaseya ragihandinê kir. Bi rastî ew jî me wek komîteyekê çêkir. Komîteyek ji hinek pospor yanî kesê serbixwe, kesê ku di dezgehê ragihandinê li deverê ku kar dikin ji ofîsa me hin bi rastî me ragihandina leşkerî jî bir ji bo ew jî têbîniyê xwe û nerînê xwe ew jî bidin li ser vê yaseyê û ji ragihandina Siryanî jî me hinek birin. Me komîteyek çêkir, me ava kir ji neh kesa. Jin tê de hebûn û mêr jî yanî me ew mesela gender jî hinekî bi eyn li îtîbar bir. Em rûniştin bi rastî em gelek rûniştina. Rûniştin ji ber ku ev qederê salekî ye. Demna em disekinîn ji ber wê êrîşa Tirkî li ser Serêkaniyê û Girê Spî em demekê sekinîn. Ji ber rewşa koronayê em hinekî rawestiyan em rûniştinê me hinekî sekinîn. Lê em gelek rûniştine bi rastî rûniştin me gelek yase anîn danîne ber xwe ji bo em sûdê ji we wergirin yanî wek yaseya mey ku heyî ya ku li deverê dihate bikaranîn ji 2015 de hatibû nivîsandin wek wê yaseyê yaseya Sûrî, yaseya Iraqê, yaseya Kurdistanê ku li wê dê heyî, yaseya Misirî ya Tûnisî, yaseyên Ewropî me anîn. Ev tev de me ev yase anîn û em li ser wa rûniştin û me sûd ji wa jî wergirtin. Her wiha yaseya me yê kevin, her wiha xibreta va kesê ku di komîteyê de. Belê em bêjin ew rûniştinê wenî bi rojnamegeran re hîn jî berdewam in. Yanî li gorî wan em bêjin li gorî naveroka reşnivîsa we amade kirî yanî têbîniyê wan yanî em bêjin alîkarî hebû yanî yanî ew têbîniyê wan hebûn ê danî yanî berbiçav derbas dibin. Bi rastî piştî me ev reşnivîs bi dawî kir me xwest reşnivîs ne ji wê Komîteyê tenê derkeve. Me xwest piştî ku ev reşnivîs bi dawî hat em nerîna her kesî bibin. Pêşniyarê we, têbîniyê we bê ka çi li ser vê reşnivîsê hene ji bo talî reşnivîsek baş derkeve û em bigihine sîxetek yaseyê ku ji cem her kesî baş bê yanî her kes jê razî bê yanî. Ji ber wilo bi rastî me daxiste guftugoyê, nîqaşê. Me gelek rûniştin çêkirin bi rastî li Cizîrê me sê rûniştin çêkir. Me ji dozdehê mehê me dest bi rûniştina kir. Me sê civîn li Qamişloyê çêkirin. Me civînek navbera Kobanê û Minbicê de çêkir. Yek li Tebqayê çêkir, yek li Reqayê, yek li Dêrê me çêkir. Her wiha hinek civînên me wê hebin jî yek online wê hebe. Yek wê Şebeketê Sehafiyên li Kurdê Sûriyê ne wê yekê çêkê. Êzgeha Arta xwest yekê çêkê ew jî em li bendî wan e ew jî çêbikin û pişt re em ê bi rastî em ê daxina ser malpera xwe ji bo çend rojekê bimênê her kes nerînê xwe û pêşniyarê xwe li ser bidê. Bi rastî em yekemîn rûniştina ku me çêkirî rûniştinek giştî bû yanî. Lê mixabin bi rastî zêde rojnamevan nehatin. Em dizanin bê 500 600 rojnamevan li deverê heye. Di wê civîna ku me li ser tevayiya grûpa me elan kiribû, bi rastî dor 25 rojnamevan hat. Ev jî yanî bi rastî me xwest bêhtir werin ji bo wî pêşniyarê we tev de tê de hebin yanî û bi nerîna teva bê. Lê piştre me xwest em hin civînê wilo biçûk çê bikin ji bo em nerînê teva bibin yanî. Belê birêz Amir ana li vir gazinê rojnamegera bi xwe jî heye. Yanî dibêjin berê jî qanûn hebû û ana jî va qanûn. Yanî dibêjin yanî qanûna berê nedîtine û nebihîstine û ne ketiye pratîkê de yanî. Yanî dibêjin gelo wê ev qanûna han jî wek wê qanûnê bî yan na? Bi rastî rewşa ku ew qanûn tê de hatî nivîsandin rewşek belkî cuda ye ji ya niha. Di wê qanûnê de hingî herêma Cizîrê tenê hebû. Ew qanûn bi xwe li ti derî nedihata cîbicîkirin yanî. Yanî Reqayê wek nimûne qanûneke dî ji xwe çêkiribûn. Qanûna Cizîrê biribûn. Li wê dê hin wilo tiştin jê edilandibûn û qanûneke dî çêdibû. Yanî bûne du qanûn. Yanî katê kîjan qanûnê bi cî bênê. Ev yek. Ya di duwa qanûna berê bi rastî ya 2015 gelek kêmasî tê de hebûn û seqerat tê de hebûn. Wek nimûne tiştekî gelekî balkêş e û tiştekî gelekî giring e ku di qanûnê de wexta muxalefat hebin tê de bêne diyarkirin. Wexta muxalefat di qanûnekê de yasayekê de neyne diyarkirin kesê ku çi muxalefata bike çi binpêkirina bike tê mênê rawestiyayê tu nizanê bê çi di derbarî wî de bike yanî. Ji ber wilo yanî gelek întîhakat çêbûn ji aliyê rojnamevana bi xwe yanî me dît yanî ne li qanûnê guhdar dikir ne tiştek ji ber ku tiştek tê de ne diyar bû. Ji ber wilo heta wexta me jî siza dida yan me hinek uqubat didan bi rastî em li gorî qiyasê diçûn. Me nedigot li gorî filan bendî filan bendî ji ber ku tune bû di qanûnê de. Ji ber wilo me xwest hinekî ev qanûna bi tefsîl werê her tiştê de xuya bê û diyar bê yanî. Ev jî alîkariya me dike bi rastî ji bo em karibin tetbîq bikin. Yanî qanûnek yasayek gava her tiştê de hebê Alîkar dibe ji bo ku bê bicîkirin yanî. Wexta ew qanûn hinekî kêmayî tê de hebin û sexerat tê de hebin bi rastî her kes karê di wa sexerata re qanûnê deynê rexekî û bi kar newînê. Belê em bêjin li gorî naveroka ev reşnivîsa a ana di nav destê we de ye û hûn gengeşeyê li gel rojnamegera û kesê pispor jî dikin yanî. Em bêjin yanî asta parastina mavê rojnameger tê de çiqas e yanî Dondrê te dît li cem me jî rojnameger tim gazina vê yekê dikin dibê mafê me neparastî ye di herêmê de yanî. Yanî li gorî wê heyat yanî çiqasî parastî mafê wan. Bi rastî li gorî vê reşnivîsê gava taban em em ê kar bikin karekî cuda ye ew eno bê cîbicîkirin. Mafê rojnamevan tê de parastiya em karin bêjin sed sedî. Ji ber çi? Ji ber di aliyê gava tu herê malûmê bibê tu parastî yanî tu karê re ji malûma xwe ji kî dera ku tu herê yê de yanî ji çi mueseseyê medeniyê tu herê derbasî çi mueseseyê bê malûma ku ne eskerî bê tu karê jê wergirê yanî. Yanî ti kes nikarê te qedexe bike û te men'e bike ji el-husûl heq el-husûl alel malûmê. Te karê li her deverî kar bike li gor vê qanûnê û li gor ew bîtaqatê ku em çêdikin dikarê li her derî kar bike. Heger derek leşkerî be ji xwe tê izna wê qadê bigire û tê derbas bibe. Lê tu karê derbasî her deverî bibe, tu karê çi malûmê bê tu rajiyê de. Ji ber wilo em dibêjin mafê rojnamevan ev e yanî ti kes nikarê tadariyê lê bike. Yanî tê de tê diyarkirin kesekî ku ji derve dema ku rojnamevan karê xwe dike Îtîdayekê ser bike, bi rastî ew kesê ha dihewilê mehkemê, ew kesê ha tê sizadan yanî. Ev jî ji vî alî ve jî parastiye. Heta di aliyê tenduristiyê wa jî hinek xal tê de hene parastina rojnamevan dikin. Yanî em bêjin ev dibe wek lêvegerekê ê kesê rojnamegar yanî dizani pê cihek heye, aliyek heye kare lê vegere ew cê mafî lê parastiye. Teqala. Ew bîtaqa jî kirin bêjî nasnameyê ê ragihandinê. Yanî ew jî yanî pirsgirêkek bû bi rastî. Yanî em bêjin yanî him saziyên Rêveberiya Xweser him aliyên din heta li kolanê yanî pirê caran ew bîtaqa kesê rojnameger derdixistin lê wana digot yanî îtîraf pê nedikirin yanî yan astengî derdixistin yan digot divê em bêjin muwafeqatin din hebin yanî yanî li gorî wê ana ev bîtaqê nû derkeve wê çawa bî yanî meganîzmeya wê çawa be. Bi rastî ev yasaya ku derkeve gelek tişt pê re tên derbas dibin gelek umûrê tenzîmî tiştê tenzîmî pê re tên yanî. Yek ji wana ev mesela va nasnameyê ha. Ev nasname berê ji ber ku nasname pir bûn bi rastî. Yanî hin rojnamevan 5 nasnameyê we hebûn. Ew nasname tev de derbas dibûn. Yanî yek çûbane deverekê wê re rajê nasnameyê derxê ji berîka xwe. Kîjan ji wa derket dimeşî. Ev jî pirsgirêkek bû bi rastî yanî. Hinek rojnamevan nasnameya wê berî 4-5 sala hê bi ware bûn yê ku hatina hilandin yanî ew nasname. Tevlî wilo jî dimeşîn yanî. Ji ber wilo me xwest û em wek nimûzecekî bi tenê derxin ji nasnameya ew nimûzec bimeşê. Tevayiya nemûzecê dî em dirakîn yanî çi nasnameyê ku dezgeh ji bo endamê xwe derdixin ew tev de rabûne, çi yê ku Yekîtiya Ragihandina Azad derdixistin ew bûne nasnameyê yanî endamtiyê di dezgehê xwe de lê nasnameyê ku pê kar bê kirin ew nasnameyê ku niha em derdixin û em li ser kar dikin û niha hin hejmar jê derketine yanî. Ev nasnameyê ha ti pê karê va mafê ku di vê reşnivîsê de hatine ti pê bi kar bînî. Ew dibine aliya derbasbûna te yanî ti bi wê derbas dibê ji bo ti va mafa te va bistînî. Belê birêz Amir pirsa min î dawî ev qanûna heyî an a hûn nîqaş dikin li ser yanî wek dem heta kengî wê hazir bibe yanî em bêjin him hazir bibe ew reşnivîsa han temam bibe li ser em bêjin erê bibe li ser û wê kengî têkev pratîkê de? Bi rastî li gorî em dibînin em ê li serê mehê em ê hêldin Encûmena Giştî ji bo ew jî pesend bikin bisadiqên li serê. Yanî serê mehê em xilasbûyîne ji cem me. Dimêne ew ka rûniştina we ya yekemîn kîjan e ji bo ew jî pesend bikin yani. Berê birêz Amir Murad hevserokê Ofîsa Ragihandinê a Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê gelek spas di beşdarî bernameyê. Spas serçava Ersana. Serê. Guhdar û temaşevanên Radyoya Von em gihaştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Rojeva Von, hetanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.